Me dest bi hemleya xwe ya alîkariyê me kiriye wek Heyva Sor a Kurd. Me seranserî Bakur û Rojhilatê Sûrî ev hemle daye meşandin û me di 24 ê vê mehê de me hemle dest pê kir. Û her bajarên ku ji xwe navendê me ê Heyva Sor a Kurd lê heyî, sindoqê me yê alîkariyê li wê derê hene. Her kesê ku bixwaze tevlî bibe, bibe alîkar pê re, karê berê xwe bide van navendê me û karê alîkariya xwe pêşkêş bike. Yanî nêzî nêzî dehan e li seranserî Bakur Rojhilatê Sûrî. Em bêjin li Til Koçer heye, li Dêrikê heye, li Girkêlegê heye, li Tirbespiyê heye, li Qamişlo heye, li Hesekê heye, li Reqa heye, li Kobanê wa heye. Yanî li seranserî Her bajarên ku heyva sor a Kurd cihê wê lê hey, sindoqê me yê alîkariyê li wê derê hene. Wekî din jî em bêjin ji bo xelkê me yê Ewropa kesên ku bixwazibin bibin alîkar û alîkariya xwe pêşkêş bikin, me wek heyva sor a Kurd me ser malpera xwe heyva sor a Kurd me bela kir, hesabekî bengî ya. Kesê me yê Ewropa ji bona ku bixwazibin alîkariyê bidin, karin ser wê hesabê me yê bengî. Alîkariya xwe pêşkêş bikin. Yanî alîkariya kampaniyên ku dest pê kirine, yanî tenê hûn alîkariya madî digirin yan alîkarî çi be hûn digirin? Ev sindoqê me yê alîkariyê ê ku hatina belakirin, sindoqê me yê di milên derayî de tenê de ne yanî. Yanî wekî din heger kesek bixwaze alîkariyê bike ji bilî madî hûn pêşwazî dikin? Yanî em niha di milên derayî de tenê digirin ji ber em nizanin rewşa ku em wek heyva sor a Kurd rê ji me re wê ê vekirin ku em derbasî wê derê bibin. Te dît me berî berîn van bûyerên ku li sahil jî çêbûn. Yanî hinekî me zehmetî jî dîtin heta ku em derbasî wê derê bibin wek heyva sor a Kurd. Niha em di milên derayî de digirin, em bêjin gorî rewşa wê derê çawa dibe, wê rê ji me re wek heyva sor ê vekirin ku em xwe wek heyva sor a Kurd em herin xwe bigihîne Swêda, em alîkariya xwe bi xwe bela bikin.